Bi dehhezaran bi rastî di vê Newrozê de amade bûne, ji her çar perçeyên Kurdistanê hatine, ji gelek welatên cuda yên Ewropa li vê derê amade ne. Edî ji ev ê derket yanî ji meydanê zêdetir derket yanî tiştê ku hatibû plankirin bi rastî jê zêdetir xelk hatine di vê Newrozê de beşdar bûne. Peyamnêrên me hene bêguman dema we got Ewropa yekser ala şalî û zirnar şîno tên bîra temaşevanên Rûdawê. Ew ê jî ew jî li vê derê ne, ew ê di nava xelkê de bin. Em ê piştre car caran biçin cem ala û cem zinar. Ew ê dî mîvanên wan jî wê hebin. Dirûşmeyên ku bêhtir di vê Newrozê de tên avêtin ji aliyên Kurdî yên siyasî tên xwestin bibin yek. Newroza Kurdistanê, Bijî Kurdistan û slogan û dirûşmeyên bi vî awayî têne avêtin. Min got temaşevanên hêja bi awayekî zindî em vê romalê ji we re ji Kölnê ji Almanya pêşkêş dikin. Newrozê bi we re pîroz dikin. Niha koordînatorê vê festîvalê, vê Newrozê Akif Hesen wê axaftina xwe pêşkêş bike. Bêguman Akif vê ji we re bêjim, kesayetiyeke naskirî ye. Referandoma Kurdistanê jî Akif li vê derê Akif serpereştiya wê kir Akif Hesen. Referandoma serxwebûna Kurdistanê 2017 wî ew birêvebir. Niha jî Ew vê koordînatorê vê Newrozê ye diaxife. Şexsiyatên wetenî, netewperwer yê ku me bi hev re xebat kirine. Riya Rojavayê Kurdistanê bikine spasiya teva dikime û ez dibêjim bi navê tevan, bi navê hemû xebatkaran, Ji we re dibêjim hûn bi xêr û xweşî hatine û Newroza we pîroz be. Gelek hene, gelek hene bawer dikine, bawer dikine ku helên xwe, çareyên xwe li ser me ferd bikine. Ne mumkin e. Heger bi milyonan em li kolanan bin, li diasporayê bizanibine çend dehmilyonan li welat li kolanan e. Ji bo vê yekê xwîna me rijandî wê kes sere derbas nebe. Şehîdên me dayîn Wê kes xwe li ser wan re nekaribe biqebêze. Em ne ew kurdên berê ne kerr û kor û lal. Em kurdên şiyar in. Me berê xew dikir xelkê henekê xwe bi me dikirin. Lê belê niha Em şiyar in, li ser piyan e. Ji min re tên, ji min re tên dibêjine çi? Îlanê destûrî. He? Îlana çi? Îlana ne destûrî. Madeyek di do sê çar ji xwe re deynane wellahî zarokek li wan mada bixwîne ew ê li wan bikene. Mafê me kurdan tê de tune ne, mafê durziyan tê de tune ne, mafê elewiya tê de tune ne, mafê pêkhatên Sûriyê teva tê de tune ne. Wê ji demê ev çi îlan e qurban? Îlaneke ne destûrî ye. Ka bisin. Banga me, banga me ji hukamên Şamê, banga me ji desthilatdarên Şamê re ew e, em aşîtiyane ne, em edaletê dixwazine, em dixwazine ku kesek nasnama me ye çandî, nasnama me ya dîrokî, Kesek li ser mafên me re derbas nebe, kesek me wisa. Hîç hesab neke. Law qurban, qurban, qurban. Qurban ev kurdên wisa şiyar bûyîn pêl bi pêl in. Ji xwe re binêrin, binêrin. Pêl bi pêl in. Hîn rêya de ne. Hîn rêya de ne tên û tên û tên û tên. Û hinek hene jî dibêjin ez ev kesê ku têne bi milyonan Newrozan pîroz dikin ez nas nakim. Tu min nas nakî? Ez jî te nas nakim. Hêza me Dilê me mil bi mil, dil bi dil. Bi hev re em ê bêjin yek dengê yalla. Mil bi mil, dil bi dil. Mil bi mil, dil bi dil. Mil bi mil, dil bi dil. Her bi hev re bine em ê Ez ê gotinên xwe yê dawiyê bêjime û ez ê rê bidim hemû mêvanên me û hemû hunermendên me. Ez dizanim e hûn ê îro rojeke gelek xweş bê dê bi hev re em ê derbas bikine. Bawer bikin me gotibû çi? Me got em ê Kölnê bikin paytexta Newrozê. Rast e an ne rast e? Rast e an ne rast e? Paytext e ay ne paytext e? Paytexta Newrozê ye ne? Ez ê dîsa ji we pirs bikim ji berî ez herim e çavê wan baş dikim ez gelek ji we hez dikim e ku hûn hatine vê derê bi dengekî bilind dengê xwe Dengê we digihe ezmanên Kölnê ne tenê ezmanên Kölnê, ezmanê Şamê, ezmanê Enqereyê, ezmanê hemû cîranan, hemû dost û neyaran. Ji bo vê em tu tu çi çi helên, çi çareyên ku me hesab nekin em nas nakin. Çi çareyên ji xwe re çare dibînin bi navê biratiyê, bi navê em hemû hemwelatî ne, nexêr em hemû Kurdistanî ne. Dîsanê. Ich muss leider kurz unterbrechen. Ich sehe hier selbst von der Bühne aus diverse Öcalan-Flaggen, die müssen sofort runtergenommen werden. Sofort! Wollt. Leute! Tamam. Tamam, tamam. Yalla em hevre bi hevre. Temam hevalno, delalno, xweşikno. Me got çi? Mil bi mil? Ez ê pirsên dawiyê ji we bikim. Wellahî dengê we neçe heta ezmanên heft ezmanan ez ê ji we biqeherime. Heta ku dê heta heft ezmanan. Ez ê bêjim çi? Hûn îlana destûrî, îlana îqsayî qebûl dikin? Hîn bilindtir, hîn bilindtir yê dûr jî hemû ev re. Hûn îlana destûrî dibêjin destûrî. Îlana îqsayî qebûl dikin? Qebûl dikin? Qebûl dikin? Qebûl dikin? Qebûl dikin? Qebûl dikin? Çavê we maç dikime, rojeke xweş ji bo we tevan. Şahiya Newrozê dest pê kiriye. Şahiya Newrozê berdewam e ta Kurdistan rizgar bibe. Die Veranstaltung hat offiziell begonnen. Sie hätte eigentlich um 13 Uhr anfangen sollen, aber Wir sind jetzt schon mittendrin. Alo. Ez Kurd im Kurd. Ka giştik bêjin ez Kurd im ya em Kurd in. Ez Kurd im. Ez Kurd im. Ez Kurd im. Kurdistan im. Kurdistan im. Kurdistan im. Temaşevanên hêja edî bi fermî Newrozê dest pê kir. Edî xuya bû. Her tişt ji bo Rojavayê Kurdistanê ye. Akif Hesen koordînatorê vê Newrozê ye. Ji xelkê re got hûn vê destûra ku li Sûriyê hatiye nivîsandin qebûl dikin yan na? Hûn dipeşirînin yan na? Bi deh hezaran kesên ku li vê derê beşdar bûne gotin na. Bi ti awahî em destûrê qebûl nakin. Êdî bi zelalî xuya bû, êdî eşkere bû ku Kurd vê destûra ku li li destûra li Sûriyê ku amade kiriye Sûriyê yanî hikûmeta Sûriyê yan jî rejîma Sûriyê amade kiriye êdî xelkê bi zelalî gotin ku ew bi ti awahî wê destûra ku Kurdan qebûl neke ew jî wê destûrê qebûl nakin ji xwe re hesab bikin temaşevanên hêja. Tiştekî din bû êdî wiha diyar e. Li Kurdistanê paytexta Newrozê Akrê ye. Lê wiha diyar e temaşevanên hêja ku wê paytexta Newrozê li Almanya dibe ku li Ewropa êdî bajarê Köln be. Köln îro gelekî kêfxweş e. Köln belkî cara yekemîn e hinekî deng bire hebe.